Ji Hêvî FM silav û rêz guhdarên hêja û delal. Ez Hojîn Hadî bore me di xelekeke nû de ji koşeya radana kulîlkan. Guhdarê me di xeleka borî de me behsa adetek nebaş li cem zarokê kir û gelek ji van adatan li cem zarokê mirov çêdibin. Yek ji van adatan xwarina ninûkan. Rêjeyek baş ji zaroka adeta xwarina nenûka li cem wan heye. Lê çi sedema vê kiryarê ye û çawa em ê vê pirsgirêkê çareser bikin li cem zarokê xwe? Sedema vê pirsgirêkê tirsa zarokê ye. Belkî ev tirs ne pir be. Ji bo tu vê adetê li cem zarokê xwe kêm bike yan jî vê pirsgirêkê çareser bike, li sedema tirsa zarokê biger. Pir giring e ku tu zaroka xwe ceza neke ji bo vê adetê, lê divê tu sedema wê nas bike û tu vê pirsgirêkê çareser bike. Divê tiha ji nenûkê wî hebe ta ku tişt nebe ku ew bixwe yan jî gez bike. Û divê tu guh bidêyê yan jî tu bala xwe bidêyê bê kengî zarok vê kiryarê dike û hewl bide ku tu wî bişêxilîne bi tiştekî din wek bi lîstikekê yan jî tu mijarekê pê re guftugo bike ji bo ku ev tirsa di dilê wî de here. Guhdarê me divê hûn alîkar bin bi zarokê xwe re ta ku hûn bihêlin ew ji xwe hez bike û divê hûn piştgiriya wî bikin da ku hestê xwe û ramanê xwe derxe bê tirs. Di riya hin lîstika de yan jî di riya çi behremendiya ku kêfa wî jê re tê. Ji bo ku ev tirsa di dilê wî de derkeve û nemîne her wiha divê hûn bi zarokê xwe re biaxivin û beşdar bin di lîstika wa de û di her tiştî de. Wek ku me di xelekeke borî de got. Divê hûn di rojê de demeke taybet bi zarokê xwe re bilîzin. Ji ber ku ev lîstika ku tu bi zarokê xwe dilîze, dihêle ku hest bike ku tu guh didêyê bêhtir. Guhdarê me divê hûn zarokê xwe bidin fêhmkirin ku ev adet ne baş e û bandoreke ne baş li ser tenduristiya wî dilîze, her wiha destê wî nema xweşik dibin. Her wiha pesnê wî bid da ku baweriya wî bi kesayetiya wî bê. Ku ev pirsgirêk çareser nebû ta temeneke baş ji emrê zarokê, hûn dikarin nenûkê wî yan jî tilîkê wî dermanekî te'l lêkin yan jî wî go bêhneke nexweş jê bê ta go nema nenûkê xwe bixwe yan jî geske. Pêwîst e ku hûn destpêkê de nehêlin ev adetê nebaş li cem zarokê we çêbibin û niha ji zarokê xwe hebin. Guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya radana kulîlkan ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.